Silav û rêz hevalê têja hevalê berêz Evrûke 27 6 2021 ye. Evrû dadgeha temîza hikûmeta herêmî hikûmeta Mesrûr Barzanî biryara dîmayîkê da ser çend çalakvan û rojnamevanên devera Behdîna ke pênc kes in û 60 salan zîndanî kirin. Helbet em hemî zanîn ev biryare biryareka siyasî ye. Me berî çend rojan jî gotiya îmza kirî û Mesrûr Barzanî gazî kirîn û yê gotiye dê wek xwe hêlin. Ev givaştinet nêvdewletî, Amerîka, Ewropa, rêxrawet cîhanî, rêxrawet mafê mirovî her hemiya her hemiya givaştineka mezin li ser Mesrûr Barzanî kir lê wesa diyar e evî çi girîngî bi va givaştina da nekir û ew kir ya di serê wî de, ew kir ya wî viyayî li ser înada xwe rawestiya. Em nizanîn kanê pişta vî ya bi çi germ bi rastî jî yanî pişta vî ya bi çi germ e. Yanî hindî Amerîka ye hindî Ewropa ye em ji nêzîk peywendî yê teyn kanalê taybet givaştinê mezinê ser we kirîn, beyannameyê derêxistîn gelek tişt kirin. Yanî bi rêya diplomasî bes wesa diyar e evî kesî wekî babê xwe yê siwarî serê xwe bûyî û ev biryare pesend kir. Helbet vêre mehkeme û dadgehê Kurdistanê hakimê Kurdistanê Bahara Petrîş wan dadgeh û hakim dihesibîne. Ev sê dadgehên ev sê dadwerên ku biryar dayî heman dadwerên berî nû kevin. Yanî berê xwe dê biryara êkê ya temîzê hata te'in kirin tiviya hindek dadwerê dî seh kiribe lê heman dadwer seh kirî heman dadwer seh kirî û biryar careka dî pesend kireve. Em hemî zanin ev hemî Ewad Bender in. Ewad Bender dadwerê Sedamî bû. Evî jî heman ev biryar e dan. Wextê çûye zîndanê dat kiregirî digot ma çi bikim emir ser serê min. Lê em dibêjin ev van sê dadwerên Mesrûr Barzanî dê dadgeha gel hêt wî demî giryan jî faydê hewa nadet. Hîn bimirin jî dadgeha hewa dê hête kinê dê hestê teweş qebrî îne dera dê dadgehê dê mehkemê. Elmuhîm hevala têja evan Mesrûr Barzanî ew kir ya wî dibiyayî. Ew dikir ya serê wî da. Helbet ev hemî yehûd kene ku da bêjne xelkê xwe em şêne hewa, em ser hewa zalîn. Tiştê me divê dêkeyn. Ev xelkê hatiye girtin, ev çalakvanê hatine girtin, ev rojnamevanê hatine girtin hemiya daxwaza mafê rewayê xelkê Kurdistanê kirî û taybetiyê Behdîna. Evan ne dizî kirîne, ev sera talaniyê nehatine girtin, sera xiyanetê nehatine kirin, belku sera dengê rastiyê, wijdana miletê Kurd ya zîndû ev kese bîne. Evan rastiya veguhastî, evan dîfaa ji xelkê hejar kirî. Evan çi xeletî nekirîne û em hemiyê ser vê rêkê jî birêve diçîn. Ez li vê re dibêjim Mesrûr Barzanî. Mesrûr Barzanî min gelek tişt gotine te û min dikirin jî ha. Yani destpêkê layfet min min gendelê te gelek eşkera kirin, min xiyanet hewa eşkera kirin, talanet hewa eşkera kirin, kompaniyet hewa hemî eşkera kirin. Min ew terora siyasî ya hewa kirî beramber xelkê devera Behdîna min hemî eşkera kirin. Ser ew 400 saetê di vîdeoyê min ê te yê di YouTubeê de. Hemî ser xirabiyê tewane beramber miletê Kurd yê di van seh sala de. Yê berî notoyekê min negotîne. Û ew tiştên min got hemî me belge û hemî me bi nav û bi nîşan me me yê ba eşkera kirîn. Û xelkê jî hemiya bi çavê xwe dîtin. Ev tiştên min gotîn gelek xelkê dizanîn. Bes kes netwêriya bi nav û nîşan û bihêt bêjtin biavêtin wek vîdeo. Min ew rêk girt, min ew rêk dana ber sîngê xwe. Her wisa ev hevalê me hemê di zîndanê hemiya hemiya bi şêwazekê dî ev rastiyê te hewayet eşkera kîn. Lê ew di ber destê hewa bûn hewayet girtîn. Ez ê li Ewropayê neşêne min bigirin. Rast e ew hewla kuştina min a dayî hewa gelek hewlê diyet xirabtirê dayîn. Lê ez min roja ewilê gotî kifnê me li ser milê me û em tu amadeyî ne bo şehadetê, em tu amadeyî ne xîna xwe keyna qurbanî bo vê miletî. Xîna xwe kêne qurbanî bi aşkera kirina rastiyê. Rastî divêt bête eşkera kirin. Kesên wekî hewa dîr in ji hemî exlaqê kurdayetiyê, exlaqê însanên siyasî. Hewa bi rastî çi exlaq nîne. Hîn kesak kes in tenanet hewa berjewendiya malbata xwe divêt û tiştekê dî hewa nebêt. Taban tiştê me digot me cêbecê dikirin. Mesrûr Barzanî. Hewa ev çalakvan hemî girtin, hewa nehêla malbatê te biçine defan, hewa nehêla parêzerê te biçine defan, hewa mehkemeka adil jî pê neke çunke hewa bawerî bi edaletê nîne. Hewa tiştek ji bo hemiyan nekir. Me gelek tişt gotine hewa hîn hûneke niha hîn ser vê rêkê biçin em dê dijwar dilênîn. Çend dijwar bin beramber xelkê Kurdistanê em dê pitir dijwar bîn. Erebî dibêjin li kullî fe'lîn reddu fe'l. Her kiryareka dijwar tu beramber xelkê Kurdistanê bikî em jî dê kiryareka dijwar beramber te kîn. Û tiştê min gotî min cêbecê jî kir. Bo nimûne min got hewa dê babetê di bêrewiştiyê di nav mala Mesûd Barzanî de eşkera ke ka li sera kiç û kurê hewa çend gencê di Kurdistanê hewa teror kirîne. Hewa tehdaya li kiçê di xelkê kirî û hewa kiçê di wayê dikuştîn. Hewa tehdaya li jinê di xelkê kirî hewa û hewa jinê di wayê dikuştîn. Jin û kiçê di hewa yarê bi xwe girtîn û hewa yarê di wayê dikuştîn. Ev tişta hemî min bi vîdeo gotin hemî jê di youtubê de heyîn. Hemî jê di youtubê de heyîn. Bes ez li vê re dibêjim te Mesrûr Barzanî ê di vî şerî de tu yê xisaretî. Tu yê xisaretî. Me exlaqê heyî, me baweriya heyî, me eqîda heyî, me îrade heyî. Însanê xudan eqîde bît û xudan bawerî bît û xudan îrade bît dê bi ser kevît. Û însanê wekî te Yê xwe pareyê ve girêdayî û xwe bi zulmê ve girêdayî dê binkevît. Ew kesê li gel me kes in xwedan eqîde ne, xwedan bawerî ne. Di amade ne jiyana xwe jî dane ser berekê. Lê ew kesê li gel te bo parayê li gel te, bo berjewendiya şexsiyê li gel te. Ew kesê li gel te û nûke desta bo te diqutin û dibine pasevanê te û te mezin dikin û mezin dibînin. Ew Bo berjewendiyê xwe şexsî bo çend dolara li gel te. Nimûneyê berî te ye teyîn. Sehkê çend kes gel Saddam Hisênî bûn. Lê miroveke diktator bi wextê ketî ew ê nêzîkê wî, ew ê nêzîkê wî jê dixwar û pare jê şê dikirin hemî revîn, hemî çûn. Belku ew tiştê ma jî bi xwe bir û çû. Hemî diktatorê cîhanê tosan e. Tu jî diktator î. Ev ê li gel te xwe telavêjin, ev hîmayet te, ev 200 300 timbêlê li te tên, ev sê 4000 pasawanê te hewa heyîn, wextê li hewa diqewimît, ji wan sê 4000 a sê çarek jî gel hewa namînin. Ji ber ku ser esasê mebde û baweriyê nîne, belkû ser esasê meslehet û pare ye. Hewa ev çalakvane zîndanî kirin. Şeş sal e. Ev e em Xeberekê nexweş bînîn lê heman dem da heman dem da me ev tiştê dare pêş çavê xwe me ev tiştê dare pêş çavê xwe dê me kujin dê me girin dê me zîndanî kin dê me birsî kin dê her tiştê gel me kin lê em jî her tiştê me pêşî bî dê bera me re wekin Mesrûr Barzanî Min gote te Tiştê di nav mala hewa gelek yê destê min de heyîn û ez ê hêdî hêdî belav bikim. Berê nûke min ew tawanê xwîşk û birayê te û pismamê te kirîn min belav dikirin. Nûke albûma mala hewa ketiye destê min de. Min wênê xwîşka te Urfayê belav kir. Ez gelek çêrokê te jî dizanim ha. Ez gelek tiştê te jî dizanim. Dê wa jî bêjim. Ez dê evrûke wênê xêzana te belav bikim çiku heqê me ye tu serokê hikûmetê yî û heqê vî miletî ye xêzana serokê hikûmetê bibînît. Em dê evrûke resmê xêzana Mesrûr Barzanî belav bikin her wesa dê resmê xêzana birayê serokê hikûmetê belav bikin Mensûr Mesûd Barzanî. Ev wek pêngav in hêdî hêdî. Albûm hemiya destê min de heyî. Ne bes resmê te we destê min de ne nûke ha. Her tiştê me gotî me yê kirî. Her tiştê me gotî me yê kirî. Eger destê me de nebît em nabêjîn. Tiştê baştir ê destê me de. Sozê deme te Mesrûr Barzanî. Ewan tişta hêdî hêdî belav bikem. Min newet êk car hemî çê tewa belav bikem. Bi ev êşan û ev dilsotila dilê hewe de. dirêj bikêşît. Eger ez hemî tişta êk car belav bikem dê bine dilsotineka êk carî û dê xilas bît. Bes ez hêdî hêdî. Ça hewe dilê pênc malbata evrike sot, hewe kurêt wan şeş sala bê guneh zîndanî kirin, ez jî dê dilê te sojim bes hêdî hêdî. Her çend rojeka, her çend Heftiyeka dê tiştekê te yê xêzanî bela bikin. Ji ber ku tiştê te yê siyasî me hemî gotin. Gendeliya te me hemî got. Talana te me hemî got. Vêca xelk va tişta bawerî pê neyet yan jî têra hindê nekin ku rabine ser xwe, ew tabiî wê xelkî ye. Diyar ew xelk yê razî ye bi vê zulmê. Em dê her tiştî hewa eşkera keyn. Hîn tu vêt nemînin Mesrûr Barzanî. Tu însanekî terorîst î. Tu qatil î. Însanê qatil nabît hukimraniyê biket. Însanê terorîst nabît hukimraniyê biket. Tu dizî û gendel î. Babê te jî diz bû, bapîrê te jî diz bû. Tiştê diyê giringtirê destê me de. Vîdeoyê destê me de Mesrûr ha baş bizane. Vîdeoyê xêzaniyê te yê destê me de. Dê wa jî bela vekeyn. Dê wa jî bela vekeyn. Min gote te her fi'lekê red fi'le heye. Her kiryarekê ya tund beramber wê kiryareka tundtir dê te cêbecêkirin. Tu dengê nerazî neşê bêdeng key li devera Behdîna. Tu çalakvana neşê xilas key. Tu nerazîbûna xelkê tu neşê binbir bikey. Hînê zulmê dikin, hînê te'dayê dikin. Ev zulma hê dikin nahête qebîlkirinê. Çê dibît serdemekî çend heyveka Xelkek bêdeng bibît. Lê di her peqî, di her rabineve, di her rabineve gilasê avê dema tijî av bû, tijî bû dê rijît. Dê rijît baş bizane. Û tu baş bizane ev ê dewrberê te, ev ê dewrberê te te bêaqil dibînin, te bi nezan bînin. Her wisa dewletên Ewropî jî te bi mirovekî direwîn wesif dikin. Amerîka te bi direwîn wesif diket. Raportên nihêniyê destê me de heyîn. Raportên nihêniyê dewletên cîhaniyê destê me de heyîn te bi mirovekî direwîn wesif dikin. Dibêjin wekî hemî cara direwa ev direwa kir. Wekî hemî cara ev direwa kir. Raportê destê me de heyîn. Te bi direwîn wesif dikin. Û Erdogan jî te bi caşê xwe, caşê biçîk. Bi caşê, bêjî te cehşkê biçîk. Babê te cehşkê mezin e, tu cehşkê biçîk î. Ha bi van peyva gazî dikin. Kerem kin wênê xêzana serokê hikûmeta herimî diktator Mesrûr Barzanî û yê birayê Mensûr Barzanî bibînin. Dê bi ser kevîn, dê bi ser kevîn, dê bi ser kevîn. Bi girtina pênc çalakvana, 20 çalakvana, seh çalakvana ev karwana dê her berdewam bît. Bi dehan, bi sedan kes hewe li Behdîna teror kirin, hewe zîndanî kirin, hewe eşkence dan, hewe derbeder kirin. Dê dengê nerazîbûnê her yê bilind e. Her yê bilind e û dê her yê bilind jî bît. Rojeka xweş. Divê dadgekan dadgahî bikirin. Dadgah xwe jî dadgahî bikirin. Dadgah! Dadgah, dad! Nabe bîjen? Divê dadgekan dadgahî bikirin. Dadgah xwe jî dadgahî bikirin.